Destûr û navê Xwedê û Tawisî Melek dema we xweş be gelî heval, dost, temaşevan û guhdarên hêja. Hûn bi xêr hatine bername danasîna Êzdiyatiyê ya li ser dîrok, rewş û parêzgehên Êzdiyên Rojavayê Kurdistanê yên li Çiyayê Kurmênc û herêma Efrînê gund û warê wê dem wê de ê ku diman. Mêvanê me yê hêja vê carê dîsa civaknas û lêkolîner birêz Şêx Reşîd Mûsa Navoye. Tu jî ser çavan re hatî birayê hêja, bi xêr hatî. Kerem ke tu jî selavekê li cimaetê û temaşevan û guhdarê me bike. Ser Sara û her du çavan birêz nivîskar Kemal Tolan, berigiya ez te spas dikim û te silav dikim, hev kar û keda ge tu ji ber êzdiya û êzdiyatiyê ve dikê û danasiya êzdatiyê, êzdatiya rast û resen tu digihînê guhdaran, temaşvanê êzdiyan û xemxarê ê dînê êzdî û miletê êzdî. Spasiyeka mezin ji bo te. Ya di diyê spasiyeka mezin ji bo Çarpel TV ge vê derfetê dide me û em kanin dengê xwe zêndî rasterast bigihîne temaşfana û guhdara li her derekê li ser êzdî û êzdatiyê. A sê ez hemû kesê temaşvan ê gel me binêre û kanibe guhdar bike û bixwaze tiştekî ege Karibe bêtir zêdetir binivîsîne wek fazle li ser tiştê ge em bêjin, li ser mijara ge em bêjin, karibe tiştekî di xizmetî êzdî û êzdatiyê de binivîsîne û bigihîne me, em wan jî giya silav dikin û em spas dikin û em dibêjin hûn bi xêr hatine bernama nivîskar Kemal Tolan û ekrana Çarpel TV. Belê. Baş e gelek spas bira xizmet qebûl. Belê jan wekî gelek ji we dizanin min di bernama me ya siyê meha şeşa 2024an de beşa yekemîn ya van agadariyên ku min beriya niha 20 salan li ser dîrok û erdên Êzdiyên Rojavayê Kurdistanê yên gelek kevn li gorî zanîna xwe û ji ber Van çavkaniyê ku min wan di pirtûka xwe di nasandina kevneşopê Êzdiyatiyê yek ya sala 2006 a hatiye çapkirin belakirin de yek yek bi nav kirine û parve kiribû û tevî jî civaknasê me yên hêja birêz rêzdar Eyo Heso me ev bername jî hingê me pêşkêş kiribû. Ez dîsa dibêjim ez ê niha ji başûrê ez ez ne ji başûrê Kurdistanê me bibûn ez ne ji başûrê Rojavayê Kurdistanê me min ev herêmên Êzdiyan nedîtine. Ji ber vê yekê jî ez mecbûr bûm ku di hinek ciyan de nav û bajarên Kurdan weke zimanê xwediyê nivîs û gotarên hatibû nivîsandin binivîsînim an jî bixwînim. Ez hêvîdar im wekî birayê Reşîd jî gotî ku hûn jî li şaşîtî û kêmasiyê me biborin û gotinê we jî hebin ser sera û ser çavan. Em ê gelek dilxweş bibin ku hûn temaşevan û guhdarê me hêja jî silav û peyamê xwe yên li ser vê mijarê bi şêweyekî dilsoztiya êzdiyatiyê bi me re parve bikin. Em ê parvekirinên we bi berî ku bername biqede bixwînin. Bica rejiya me dikare niha wî wênê me yekê careke din berde ser ji kerema xwe. Ez ê îro vê beşa dawî tevî mêvanê me ku niha amade ye lêkolîner rêzdar Şêx Reşîd Nabo pêşkêş bikim. Gelek ji we temaşevan û guhdaran çarpel medyayê yên rêzdar hinek kesayetî xebat û malbata birayê Şêx Reşîd Nabo ji bernama danasîna Êzdiyatiyê ya 2023 ya 23 meha şeşa 2024an de pêşkêş kiribû dinasin yanî. Ji ber wê nake em ê vê carê zû gelekî li ser kesayetî û malbata danesîna malbata birayê hêja rêzdar Şêx Reşîd Nebo nesekinin. Bica eger wêne mey didu û sisiya beye ser ekranê em ê birêz Şêx Reşîd Nebo ev wexta min ev agadariyên ser dîrok navê hinek gund û eşîrên Êzdiyan yên li der û dora Heleb û Efrînê Ji ber agadariyên pirtûka nivîskarê Roko Leskot ew ya ew ka me ya duduwa ye, wênê me yê duduwa ye barim an yekê bû. Ya Leskot keke hêja ew wêne tune be. Me hingê ji ber pirtûka wî nakê me girtibû û ya duduwa jî wekî vêga we di wêne de dîtî Me hingê hinek agadarî ji ber kovara Bingeha Laliş hejmara 16 ya li ser rewşa Êzidiyên Êzidiyan li bakurê Rojhilata Sûriyê berhev kiribûn û min hingê zanîbû ku wateya peyv min hingê nizanîbû wateya peyva Sincar û Siman çi ye. Û ew kîjan deverin rastî min ji wan gotara jî fêm nekir û tiştê ku Leskot Leskot gotibû jî min tem pêş fêm nekir. Bêje ez ê niha ji birayê me lêkolîner Şêx Reşîd Nebo hêvî bikim cenabê te dikare ji me re bibêje ka wateya peyva Sincar û Siman çi ye? Ew kîjan deverin? Ji kerema xwe dikarî bi anêka ji me re şîrove bikî? Belê rêzdarê hêja wek te aniyê ziman ev ya camê Roger Lîsko ev ya wek diplomasiyekî ew bi serdemê Fransiz li va welata bû wek welatê Sûriyê û Libnanê camêrî hatibû û li deverê me gerîbûn alê yanê bi xwe balkêş kiribû ser zimanê Kurdî û zimanê Farsî wî jî hatibû gerîbû lê bi taybet em niha em girêdayî biaxivin li ser tiştê xwe êzdîtiyê hatibû camêr Hatibûye Çiyayê Lêlûn û hatibûye devera Êfrîn, îcar li bêderê em dikevine devera mezin a Êzdiya, Çiyayê Lêlûn, cêr dibên Çiyayê Şêrewa, dikeve rojhilatî Kela Sem'anê. Ji ber ge tîpa ê di zimanê latînî de tune ye wek kurdî wek frensî, wînî gotiye Saman. Nav bi wî rengî lê kiriye Kela Sem'anê, Kela Sem'an li Amûdî ye, a ge ew qisê ê Di serdemê Bîzanta de navê xwe Sem'an Mar el-Amûdî di salê me ra kane bêje dorê 460 de di wa dema de ava kiriye û girtiye. We çiyayê di têkevê rojhilatî wî çiyayî 12 gundê Êzdiya bi taybet Safî di wê serdemê de hemî Êzdî bûn. Ew navê Sem'an, navê Saman weta wê Sem'an e. Bi erebî Sem'an e. Lê ege yekî kurmanc jî bêje herfa ê bi kar nîne wê bê saman. Ya dudiyê em bizîribine li ser peyva sincar. Te dî sincar ereb bên sincar çimkî ereb herfa gê di zimanê xwe de bi kar nînin ê me em bên şengal. Navê Şengal ye wî girêdanek di navbera Çiyayê Sem'anê û Çiyayê Şengalê de çêkiriye ji ber wîne aniye zimane gotiye Êzdiyê Sûriyê Çiyayê Sem'anê û Çiyayê Şengalê. Belê. Sehet xweş bira spas ji bo şîrovê te kirî. Gelek spas em niha em agadar bûn. Spas keko. Belê temaşevan guhdarên hêja min jî li ser dîrok hinek navên gund û eşîrên Êzdiya yên li der û dora Helebê û Efrînê wekî birayê me Şêx jî gotî ê cum'ê sibe cemilsime an jî daye xwanêkirin di wê gotara xwe ye beriya bi rêka 20 sala de û min hingê di vê gotara xwe de rê dabû zanîna nivîskar û mamoste rêzdar kekê me Mustafa Reşîd ewî di malpera Efrînê de li ser dîroka Çiyayê Kurmênc nivîsandibû û min jî ji ber gotina wî nakê ji vê malperê girtibû min anîbû û ewî wiha digot, Navê vê herêmê ji berê paş de bi navê Kurdan ve girêdaye. Hinek hin di dema Yunaniyan û Romaniyan de jê re hin caran Kardiyan û hin caran jî Kurdîka hatiye gotin. Ereban jê re gotine Cebil û El Ekrad. Û Osmaniyan jê re gotine Kurd Dax yanî dîsa Çiyayê Kurdan. Kurdan jî hergav gotine Çiyayê Kurmênc. Erê em ama Çiyayê Kurmênc beşeke ji herêma Mîrîtiya Kurdan ya Kilîsê ye. Ji Mîrîtiya Kilîsê re li gor mîrên vê herêmê Mîrîtiya Mendan yan ji Mîrîtiya Can Polatan hatiye gotin. Lê belê ev mîratiya Kurdan di dema geşbûna xwe de ji herêma Çiyayê Kurmênc gelekî firetir bûye. Di demê di dema Mîrê Mezin de Mîrê Mîrê Mend jî bikaribû bajarê Hemayê yanî bajarê Mereşê û ji Derya Spî heya Rojhilata Kilîsê û Ezîz Ezazê axa vê mîrîtiyê bû. Ev mîrê mîrmend di dema şerê Xaçparestan yanî Selîbiyan de arîkariya Kurdan Kurdên Eyûbî kiribû û wan jî wek spasî herêma Qoserê diyarî dabûn vî mîrê me yî rêzdar. Ev gotina mamoste Mistefa Reşîd bû, spasiya wî dikim, silavê xwe û hurmetê xwe pêşkêşî wî dikim, gelek spas dikim jê re. Vêca birayê Şêx Reşîd tu jî dikarî ji kerema xwe bixwazî çend gotina ser vê dîroka me kurtasî anîbû ser ziman ve zêde bikî, kerem ke tu jî dikarî çend gotinên xwe bibêje. Belê rêzdarê hêja te dî car de hatiye gotina metelokê me jî ew metelokê me jî gelekî zengîn e wek dînê me zengîn e metelokê me jî zengîn e. Yanê carekî din gotiye kî stûr e ardî wî hûr e. Îca dîrok tim kesê serkeftî dîrok nîvsandiye û ew kesê bindest jî xwediyê erd û xwediyê kultûr û xwediyê dîn û dewlet û îman û her tiştekî dîrok li ser wan re derbas dibiye, dîrok nehatiye nefsandine çimkî wan bi xwe nenivîsandiye dîrok, xelkê nivîsandiye ji ber wênê jî xelkê tiştê xwe gotiye lê hema di nav re jî em dikevine nav xêzê wênê em tiştna ji xwe re jî em dibînin. Wek te gotê di serdemê Mendiya de Êzdî belav bûn ji bajarê Himsê de derbaza Hemayê û were pêgê Helebê û weke Çiyayê Kurmênc heta pêgê Kilisê ev devere a di dest Mendiya de bû di serdemê Şêxmend de lawê Şêx Fexrê Ezdînê Mîrê Şemsanî û hewa wînî û famîla wînî di pê re kesê wana bi yek û bi yek êge hukm kirinê heta yê dawiyê navê wî Izzedîn bû. Piştî wana şerê Osmaniya şerê wî kir û hew êxistin û îcar ew mîrata wînî nema û ha li ser hate girtin. Lê hema em vegerine ser peyvê ge te gotinê te anînê ziman li ser navê deverê rast e Osmanliya di kitêbê xwe de gotibûn Kurdax yanê Çiyayê Kurda. Di pê re kurmanca jî digotin Çiyayê Kurmênc heta niha jî dibên Çiyayê Kurmênc vek gotina bi kar tê çi di pirtoka de û çi di zimana de û çi di her tiştekî de çimkî ziman zimanê kurmancî ye dibên Çiyayê Kurmênc. Û Ereb li dawiyê wexta dewleta Sûrî hatê tesîskirin di 1947 de piştî ge Frensî ji hindir Sûriyê vekişînê û çûnê welatê xwe îcar wek bê îdara Sûriyê hate ser hemû gund û bajara îcar nav lê kir Cebel el Ekrad mentiqê di Efrîn. Ev ya bi vî rengî ev dihate naskirin ev hew dihate naskirin lê mexabin Yanê hêvî me dixwast hege dibê mirov baştir zane çi di mala wî de heye wê baştir û baştir bibiya hege em xwedî qelem bûna me dîroka xwe nîvsandibiya û me parastibiya wê baş bibiya yanê kitêb bi navê me êzdiya hebûna bi navê nivîskarê me di wê çaxê de hebûna xwezî û sedxwezî lê gotiye ev xweziya dest nagê keziya kerem bike. Saet xweş birêm spas dikim ji bo şîroveyên we jî. Saet xweş em ê niha derbasî navê hinek herêma bibin û berî ku em derbasî nav herêma bibin ez hêvî dikim rejiya me klîpê rahmetiyê Şêx Husên Birîmo berde ser ekranê ji bo ku em ê niha bibêjin hinek agadariyên ku min di kovara Bingeha Laliş ya berî vêga me da xwanê kirin ji ber gotinên Xwedê jê razî rahmetiyê Şêx Husên Hisênê lawê Şêx Hesenê Birîmo ku ji binemala Şêxê Şêxsinî. û xaltiye weşandiye û min hingê jî gotibû ji ber wê kovarê min girtibû min gotibû ewan wisa gotiye Şêx Hesên Kerem kiriye û gotiye di havîna sala 1994 a de Şêx Hesên ji yê ji gundê Xwezewê ye dibêje Êzdiyên Kurd axê li van gundan rûdinên û jimara wan wiha ye. Navê gundên Êzdiyên yên ku li navça Şîkaka, bila vêga ê me ê Şîkaka ev navçe ye, navê gundê wan Qestel Elî Cindo ye û hingê di Qestel Elî Cindo de 120 malê Êzdî hebûne. Her wisa Şêx Hesen Kerem kiriye û gotiye Baflûn jî hingê di heftê malê Êzdî hebûne tê de û Qitmê de jî heftê mal hebûne. Ez bawer im Sînka, ez ne şaş bim, Sînka 14 mal bûne û Elî jî hebûye. Birê Reşîd tê gotinekî te ser vê nehiya şer ya ku zêde bikî heye tiştê ku rehmetî gotî? Erê ez ê berî giştiya bême ser rehmetî, ez ê rehmetî bêtir bi temaşvana bidime naskirin Şêx Husên kî bû û xebat û kerameta wî çi bû û xizmeta wî ji Êzdatiyê re li herêma Efrînê û bajarê Helebê û seranserî Çiyayê Kurmên çi bû ez ê çikê ser wê biaxivim eger te iznê bidê. Kerem ke. Şêx Husên şêxekî bi nav û deng bû, şêxekî Şêx Hesnî bû, însanekî girêdayî dîn û îmana xwe bû û Şêx Husên em kanin bêjin wek darekê bû di serdema xwe de gelek xortê me ê xandevan û gelek kes te dî tesîra herekat û neherekata hebû, milet diçû vê re tiştê anekî lê Şêx Husên darek bû ew kesê xort girtin êge diçûnê di medreseyê beyanî de dixwandinê û êzdîtî bi wan fêmkirin dida û hew piştrast dikirin, bi rastî Şêx Hisên şexsiyeka hezar rehmê Xwedê lê be, yanê ez çiqasê li ser bêjim û pesna wî bidim, ez ê kanibim pesna wî bidim, lê hema ez ê tiştekî bi kortasî ez ê bêjim li ser ji ser keremeta wî camêriyê. Rojekê ji roja Şêx Hisên ji bajarê Helebê tê bajarokekî heye vê re dibên Darit Izê, em dibên Darazê bi zimanê me. Îcar Şêx Hisên tê bi şev digê vî bajarokî rê qut in ji gundê Xezî wê ve dûr e dora nêzîkî 20 kîlometr zêde dûr e nikane meş bibire û çiya ye. Camêrî mecbûr bû ev gundê me û cûmê wedara tiştê xwe dibirin li sûka Darazê difirotin tiştê hindik yanê sûka wî bajarokî heye nahiya Darazê jê dibêjin. Camêrî kesek nas dikir ji wan firoşkara Êge bajarokê Darazê de çû li wan biye mêvan, mecbûr bû deriyê wan xîne şeve û makîne tune ne û nikane here Xezêwiyê. Camêrî mecbûr bû here deriyê wan xîne ji wa kesa bibe mîvan. Wexta gel wan biyê mêvan hêvarî îcar ketine razika Şêx Hisên, jê re gotin tu êzdiyê û kitaba we tune ye. Na Şêx Hisên got kitaba me heye, em xwedî dîn in, em xwedî îman in, em xwedê nas in, em xwedê yek dibînin û em jî xwedî melaîk û û em pêxembera pîroz dibînin. Cê re got na kitaba te tune tê kitabê derxê û kitabê dernexê wî jî kitaba wî ber e. Şêx Hisên got hege ya te rast e got vî çirayî vemirîne û got em ê binê em ê bixwînin hele ka kî kane bixwîne. Îcar wexta Şêx Hisên wer gotê gotê bikê got erê ez ê bikim kerem ke çirê vemrîne tu kitaba xwe bixwîne û ez ê kitaba xwe bixwînim. Ê wexta ge wek dibê çira vemre ê ew nikane kitabê bixwîne lê Şêx Hisên jî ilmê ilmê ezber rakiriye wê kanibe bixwîne. Îcar camêr rabû dest da ser serê xwe got Şêx Hisên tu ocaxê te li ser serê min tu mêvanekî ezîzê got ege ji heqê te xelîtî bim ez ê dehwa lêborînê ji te bikim. Ev keremeta wî camêrî bû li bajarokê Darazê li wan aniya xuyan û xuya kir. Ya duyê camêrî li çiqa gundê ew ê gerî bû, gundê Êzdiya seranser gerî bû, şêxê bi nav û deng bû di wexta xwe de egel wek dibê li biskekê bû, egel qurbanekê bû, egel ser miriyekî bû camêrî hazir dibû û camêrî erkê xwe dikirin û ew miriye ya ew biske ya ew ew ewe ya ew dawete bi rê Husn bi rê ve dibir, hezar rehmî Xwedê li gora Şêx Hisên be û bi rastî camêrî xizmetek dikir. Û em dibêjin yanê camêrî em çiqa pesin bidin, em ê hindik pesin bidin, hezar rehmî Xwedê gora Şêx Hisên be, hemû xas û bakçakê me êzdiya bin. Amîn. Em jî ez jî bejna xwe li ber ked û emeka wî ditewînim û Xwedê Teala wînakê bi dilovaniya xwe şad kiribe hêvî dikim. Û sersaxiyê ji malbatê re dixwazim. Belê birê me em vegerin ser gundê ku wextê rahmetî gotî di not û çare de gotiye yanî ev gundê ku vêga di herêma Şîkaka yanî nahiya Şer'a de ew navê me gotî çend gotinê te ser ve zêde bikî hebe bi kerem bike eger nebe ez ê bi derbasî ser navça Cum'ê bibim. Belê ez ê werme ser navça Şera di kerem dikê tiştê Şêx Hisên gotê ez li ser wê tege camêr tiştêke gotê berê navça Şera li wê derê gundê Sînka dikeve rojhilatî navça Şera li wê derê gundê Êzdiya hene û tê de Şêxê Şêxûbekira hene û mirîd tê de hene ewa tê de hene belê di pê wê re gundê Qestelcindo wek Şêx Hisên gotê rast e. Ew tiştê ge gotê Şêx Hisênê ji min baştir zanî çimkî Şêx Hisên camêrî pirraniya xwe li wa gunda derbas dikin û ew gundane bi çava nas kiribûn û hemû miletê wa gunda û navê wan hemû ka zanîn. Ew jî rast e lê gundê Qitmê jî erê tê de êjmareka êzdiya mezin heye çend malbetê wan hene lê êjmara wan çiqas heye ez nizanim. Bi rastî jî kesnî xanedan in û şehadit bilind jî camêra birine û standine li gundê Qitmê. Hemû mirîd in belê ew jî hene. Em werine gundê Bafilûnê ew gunde jî safî gundekî êzdiya bû. Belkî kesê tê de hew tune bû safî gundekî êzdiya bû û wek me gotê em vegerine Elqitmê jî ev jî wî rengî bû. Lê gundekî din hebû ez wî jî bêjime wî me ziman ew gunde dikete baş Bakurê gundê Qestel Cindo navê wî ew gunde girêdayî gundê Qestel Cindo ev vê re dibên Elî Qînya bi erebî nav lê kiribûn Jdeydê yanê nu gund Jdeydê bi erebî te dî pir navê gunda hatiye li Efrînê hikûmetê gehirî bû belê. Saet xweş û her wisa Şêx Xisê kerem kiriye û gotiye navê gundê Êzdiyên ku li navça Cûmê jî gotine gotine ev in. Ewî bi nav kiriye navê gund Feqîra gotiye hingê di Feqîra de 100 malên Êzdî hebûne û di Xezewê de 60 malê Êzdî hebûne, di Qibarê de 50 mal hebûne, di Turindê de 20 mal, Şaderê de 10 mal û Birca Evdel de hebûne jimartine. Her wisa Çeqela Cum'ê dibe çend 10 mal hebûne, gundê Îska 10 mal hebûne, Enderê dibe 10 mal hebûne, gundê Eşqarê Şerqî 6 mal hebûne, Kebzêtê 5 mal hebûne. Tê karibî ji kerema xwe ji me re basa van gunda de niha di van gunda de Êzdî mane ev ê ku vêga hingê rahmetiyê Şêx Hisên ke gotî. Belê mamostê hêja ez ê kanibim bêjim û ez ê ji te re wa gunda dabeş bikim li pênc devera ez ê dabeş bikim û ez ê her beşekî bi tenê bêjim heger tu iznê didê. Kerem ke. Xwedî keremê ji te razî. Te dî navça bajarê Êfrîn Êzdiyê me ji kevn delê hebûn wexta ge ew meqfera ge li ser avê ava kirê Frensiz û meqfer û seray ava kirê ji wê çaxê de bûye merkez û xelkê çû li derdorê danî û hêdî hêdî bajar mezin bû ji wê demê de Êzdiyê me jî derbaze wê bûn û ketinê çi şêx û pîr û mirîd lê rûniştibûn li bajarê Êfrîn. Eva rehmetiyê Şêx Hisên xwe zanî. Belê ya didiyê me got gundê Qîbarê poytexta Êzdiya bû. Me em carekî din em ê ew nekin. Gundê Qîbarê paytexta Êzdiya bû, gundê Qîbarê gundê mezin bû, Êzdîdî di wir de ya xort bû û heta niha jî gundê Qîbarê nasdayî ye û paytexta Êzdiya ye. Em jî dîsa dibêjin gundê Qîbarê lê hema em kanin bêjin qewlê me kerem dike dibêje ev dinya dewran e wekî siyê daran e her roya re hena ne ka Silêmanê hukm dikir û ka Belqîsa bi nav û dikir tu jî sax bê wan jî ev dinya ji xwe re terk kir. Di serdemê Frensiya û berî wê de gundê Qîbarê safî safî êzdî bûn lê hêdî hêdî te dî dibê goristan û nîvî çû ji vêxdan û temam. Îcar gundê Qîbarê jî erê ez kanim te re bêjim lê piraniya xwe êzdî ne nasdar e bi navê nasdar e bi navê gundê Êzdiya û paytexta Êzdiya. Di pê re em werine gundê Tirindê eva girêdayî derdora bajarê Êfrîn in 2 kîlometr bi şerqî bajarê Êfrîn şerq û qulbetî bajarê Êfrîn dikeve. Gundê Tirindê jî ew jî gundekî navdar bû şêxekî şêxmendayî tê de bû navê Şêx Hisên bû ew jî Şêx His vê re digotin. Vê re digotin Şêx His şêxekî şêxmenda bû xelk pir dihate ber ocaqê wînî gundê wî mezar bû heta naka ew gunde mezar e. Û xelk dihat bi roya di mala wî de radizan û ereba û kurmanca û silmana û êzdiya giya qesta mala wî dikir, ji nexweşiya re ji her tiştekî re qesta mala Şêx Hisên dikirin. Şêx His qesta mala wî dikirin. Şêxekî î yanî ez ji te re bêjim î xwedî keramet bû bi rastî û xelkê giştî bi wê kerametê nas dikir û navê wî li her derekê jî hebû yanî berî berî em bên Hisxel ê Xezî wê naka me qalê kirê ew navdar e di nava êzdiya de bi navê Hisxel. Lê em bên Şêhis, ev ya ê gundê Tirindê bû, camêrî mala xwe mezar bû, xelk dihatê û hemû kesê nexweş bûne diçûne mala wînî, erê êzdî tê de hebûn, şêxê şêxmenda tê de hebûn û mirîd jî tê de hebûn di gundê ew ê Tirindê de, lê hêdî hêdî pir hew bûn. Belkî yek ji wana jî ez bêjim ev ê kitaba ge çêkirê li ser êzdiya li vê dawiyê û bêtir kitaba wî piştrast e ser êzdiya camêr Doktor Mihemed Ebdo Elî ye, ev ya jî şêxê Nasirdîna bûn. Ji gundê Tirindê ji alê Kurdistana Bakur hatibûn û li wî gundî lê hew ew aîle bî Îslam bûn. Kura teva em ê hey te camer anî bi nav ji xwe em ê wînê wî nake jî şanê bikin. Me jî wekî lêkolînê wî nake me anîne me em ê wê pirtûkê jî şanî xwendevana û temaşevana bikin. Spasiya wî dikin destê wî sax be û keda wî pîroz be siheta wî jî xweş. Kerem Gevrê. Ya te jî. Ya ya çarê gundê Endarê bû heya gundê Şêxmendî tê de bûn. Ez ê pir dirêj nekim wa camê re di wî gundî de bûn lê gund yanê wek dibêje ew çend malê Şêxmendiya tê de bûn rast e. Di pê re em herine gundê Kurzêlê, gundê Kurzêlê Şêxê Şêxûbekra bûn ez bawer dikim belkî tek tu malek mabe ya nemabe lê ne li gund. Gund bi temambî gund Silman bîye ew şêxê lê malek di du ez bawer dikim mabin hew jî li vir li Almanya ne ew ê şêx û Bekrî Gemanê ji wê ji wî gundî gundê Kurzêlê. Di pê re em vegerine Basûtê gundê Basûtê Êzdî lê hebûn ew jî çend malê wan şêxê Şemsî bûn. Me di ez ê bes navê gunda bêjim ez di pê re min lîsta din hazir kiriye li ser çînê şêxa û mirîda ez ê di pê re wê bêjim lê niha ez ê navê gunda bêjim çêtir e wiştî ez dirêj nekim. Ne baş e? Ji xwe navê van gunda jî rahmetiyê Şêx Hisên anîbû ser ziman lê siheta te jî xweş wa te jî lêkolîn kiriye te jî eyn weke Şêx Hisên gotî tu wan vêga dîsa bi nav dikî sihet xweş kerem ke. A a din em ji derê wek dê me got gundê ew ê navê wî çi ye gundê gundê Pitêtê hebû me got gundê Basûtê gundê Pitêtê hebû gundekî çûk e ew jî milkê Şêxmendiya heta naka lê heye bes ez bawer dikim wana bara Efrîn kir gundê Pitêtê lê milkê wan li derê heye gundê Pitêtê gundekî biçûk e dikeve nava Efrîn û gundê Kifirzîtê gundê Kifirzîtê jî Ew jî gundekî mezin bû, pirraniya xwe, pirraniya di wexta xwe de giştê hemû êzdî bûn, lê hêdî hêdî silman bûn, hindik malê êzdiya tê de mane. Ew gundane gundê Kibirzîtê. Ev ne gundê girêdayî derdora bajarokê bajarê Efrîn, derdorê bajara Efrîn. Em ê vegerin herêma didiyê navça Şera û Çiyayê Şikaka. Çiyayê Şikaka, Efrînî dibên Çiyayê Şikêk. Navça Şerra ege malin tê hene ya tê tine ne heya niha ilmê min nagê ez nizanim navça Şerra wek bajar bajarokekî biçûk e nahiye ye nahiya Şerra lê hema li rojhilatî wî û berejor ve dikeve gundê Sînka tê de êzdî hebûn di pê wî gundê re em werine gundê Qestelcindo rehmetiyê Şêx Hisên xweş anîbe ziman çimkî çûndûn hatina wî li derê gelek bû êzdiyê me jî li wir gelek bûn. Li pê wê me got, me qal kiribû, me gotibû gundê Eleqîniya ew jî girêdayî gundê Qestelê ye, Qestel Elî Cindo ye. Di pê wê re gundê Bafilûnê û di pê wê re werin gundê Qitmê gundekî mezin e dikeve ser riya Heleb û Efrîn û dikeve rojhilatî çiyayê Kifircenê, Kifircenê jî ereba nav lê kiribû lê navê xwe Serê Keniyê ye. Bi zimanê me navê xwe Serê Keniyê ye, Qitmê yanê dikanê bê wek bajarokek ye, Qitmê gundekî mezin e. Zêde mezin e û me qal dikir çend aliya wî ne. Ev du dever em jê xelas bûn, em ê derbeze devera sêyê bin, devera Lêlûn û navça Şêrewa. Tê de em derbas bin gundê Basûfanê, ew gundê ê tevî mezin, em karin bêjin ew jî navça Şêrewa ye ya poytexta Şêrewa ye gundê Basûfanê, çimkî gundê Şêxa bû û gundê Ocaq bû. Em ê pê re bizîrine ser li ser baxivin, anha bes min got gunda wî me ziman. Di pê gundê Basûfanê re em ê herine gundê Bi'yê. Ew jî wek Eleqîna û Qestelê girêdayî hevdiye mala nebû li wê derê. Di wî gundî de bûn, êzdî bûn û aîlena din jî tê de camê re hebûn. Em ê dîsa veger bizîrine ser. Ev pê re merine gundê mezin. Gundê mezin jî. Camêra jî kevinde de hemû êzdî bûn lê hemû silman bûn mexabin îro belkî di famîlê êzdî tê de mane hema ew jî tek tûk yanê di famîle tê de mane. Em ê li pê wê re herine gundê Kîmarê ew jî girêdayî Şêrewa ye li ser gundê Basûtê re ye li ser çiyayê Lêlûne ew gundê Kîmarê jî ew jî êzdî tê de hene heta niha lê gundê êjmara êzdiya hindik e heya niha. Em vegerin a çarê deşta Cûmê. Deşta Cûmê gundê Birc Ebdalo tê de êzdî hene. Piranî silman in û hindik êzdî ne. Lê me hesab nekiriye me negotiye çiqa malê êzdî di gund de mane. Te dî piştî ev krîza Sûriyê êzdî hê kêm bûn, bêtir kêm bûn. Êzdî giya wek dibêje devê xwe dane derva û ji welêt hil bûn û derbider bûn yanê. Hên hindik mane. Gundê Birc Ebdalo me got, pêre em werine gundê Xezî wê gundê Şêx Lera, Ler jî bi tirkî ye, gerek em bên gundê Şêxa. Bi vî rengî bi zimanê me ye. Lano taliya lera ge digê peyvê ler vedigere werdigere ser zimanê tirkî. Çimkî wer hatiye gotine. Em ê pê re werin çînê şêxa tê de hene. Di pê wê re em herine gundê Şadêrê. Gundê Şadêrê jî safî famîle bûn, ji hev bûn. Ew gunde jî hindik malê êzdiya tê de mane, pirrane ew jî silman bûn. Di pê wê re me ne gundê Îska ew jî pirraniya xwe silman in û gundê malê Êzdiya tê de hene. Erê Êzdî tê de hene em ê di pê re ji werine ser wênê gundê Îska. Hevbiya bûya devera çarê me xilas kir. Îcar em ê herne bi derê nahiya Cindirêsê û gundê wê. Nahiya Cindirêsê û gundê wî navçiya nahiya Cindirêsê Êzdî lê hebûn. Êzdî lê hebûn, şêx bûn, mirîd bûn, şêxê şêxmenda bûn, ez bawer dikim silman bûn. Heya niha ez bawer dikim belkî êzdî navça wê derê de nemabin, nahiya Cindirêsê de, lê malê wan hebûn û pir bûn jî. Camêra şêxmendî bûn, hege hebin jî min ji bîr kiribin, ez nizanim lê bi vî rengî bûn. Di pê wê re em herine gundê Feqîra, gundekî êzdî safî gundê êzdiya bû. Û heya niha gundekî êzdî ye. Hege çend mal silman bûne ez bawer dikim niha tê hene. Gundê sê em werna Aşka Şerqî dikeve ser çiyayê di ser Feqîra û û hewê re Aşka Şerqî bilindaya wê hewê di ser gund Kora wê de re. Ew gunde jî tê de êzdî hebûn, çend malê êzdiya tê de hebûn û pê wênê re em werna gundê Çeqela Çeqelê Cûmê ye gez ney şaş bim çimkî sê çeqel li Efrîn hene. Çeqelê Şiyê heye û çeqela Cûmê heye û çeqela nizam ku derê heye. Sê gundê çeqela ne lê gundek ji gundê çeqela gundekî Êzdiya ye em dinasin. Ew gunde ez bawer dikim ew gundê Êzdiya bû tê de hên Êzdî hene. Di pê wê re em werine gundê Qicûma ew jî tê de çend mal hebûn lê niha maleka tek bi tenê tê de maye û gundê Qîlê Ew jî malek tê de mabû, ez nezanim ege we mala bar kiriye ya hên lê ye, ez wê nizanim. Ev gundê Qîlê ye. Ev mişter re parve kiribûn kirine pênc dever. Ev pênc deverane gundê ge êzdî lê hene û heya niha û lê diîşin. Ev gundane heya niha dikanê bê êzdî lê hene tu bê gundê êzdiyan e. Belê. Gelek spas, gelek spas destê te sax bin. Spas ji bo zanînê te. Gelek sax bî. Destûra te ve em ê êdî derbasî Roger Lescot bibin. Roger Lescot jî di pirtûka xwe de ya Tirkî li ba min heye. Wî wênê wî li cem rejiya me hebe dikare wî ew jî şanî bike. Ewî jî di pirtûka xwe de gelek navê gundan nivisandine û min jî beriya vêga 20 sala dîsa di wê lêkolîna xwe de ew navê ku di vê pirtûkê de hatibûne bicîkirin Ji bo zanîna êzdiya û nasîna êzdiyatiyê û tevaya netewa me min hinek nav ji ba wînakê nivîsandine. Eger bi destûra te be ez hema wan bixwînim û ser re derbas bim dû re gotinekê te heme tu ser ve zêde bikî an jî tiştekî zêde hatibe gotin tu ji kerema xwe ji me re dîsa şîrove bikî em ê spasiya birê xwe bikin. Ew dibêje Lescot dibêje dibê gundê Qestel wekî te gotî navê eşîra jî navê binemala jî dêje bi rastî dibêje binemala dinaya têde hebûn ew jî reşikan bûn feqîra bûn û xwedanê wan êka jî Şêx Ûbekirî bû Şêxmendî bû wekî ewî jî gotî Heta nekî dibêje Qestel de 50 malê Êzdî, 50 malê Êzdî hebûn û hingî jî sê malê misilmanan hebûne. Ew derbas dibe ser Sîneklê wekî te kerem kirî dîsa dibê binemala dinayî tê de hebûne û Şêxê Şêxûbekirî bûne. Dora 20 mala Êzdî bûne hingî. û 80 ma jî misilman bûne hingê. Ya dewam dike dibêje Bafilûn dîsa di natê de bûne reşkan bûne feqîran bûne û ew jî şêxê Şêx û Bekirî ne û Şêx Mendî ne yanî hinek binemalê dijî hebin em nizanin lê Leskot wisa gotiye heft mal jî êzdî hingê tê de hebûn ya qetmê wekî te jî ji barim tev nav kir yanî ew jî dibêje 20 mal êzdî hingê tê de hebûn û 40 mal jî misilman tê de hebûn. Erşê Qibara dibêje ew binemalê reşkan tê de hebûne yanî ew reşkan jî feqîr bûne. Binemalê feqîran ê ku Dawidiyê ji xwe re digotin û malê Xidir yanî feqîran ew jî feqîr e. Mala Qaso dîsa feqîr in, çavreşka tê de hebûne, feqîr in, kaçaniya feqîr in, xaltiya ew jî xaltiyê ku hatine wirê ew jî feqîr in divê di wir de hebûne. Şêxan jî şêxê Şêxmendî hebûne, Şêxê Hesinî hebûne, Şêx Şimştî hebûne û Şêx Hesenî yanî Şêx û Bekir jî hebûne. Hingê divê di erşê Qibîr de dora 60 malê Êzdî û 30 malê Misilmanî hingê hebûne. Turindê te jî bas kir Birahim dibêje şerqiyan ew jî feqîr bûn çend malê wan tê de bûne û hinek xudanê wan dibê Şêx û Bekirî û Şêx Mendî bûne. Dora 15 mala Êzdî dora 15 mala jî Misilman hingê tê de hebûne. Ji dê dê dibêje feqîr bûn ew jî Şêxê Şêx û Bekra bûn çar pênc malê Êzdiyan hingê tê de hebûne. Basûta de dibêje Şêşimsî hebûne û di malê Êzdiya û hingê jî 50 malê Misilman hebûne tê de. Û Kimar, Kimar dibê ya xaltiya bûye xaltiyê hingê yê Şêx Hesenî ku Şêx Xudanê wan Şêx Hesenî 20 mal Êzdî hingê tê de bûne û 20 mal jî Misilman tê de bûne. Dibêje Bero Evdila ew jî reşkan tê de bûne û xudanê wan jî Şêxê Şêx Mendî Şêx Fexredînî ne. 20 malê Êzdiya di Evdila de bûne 25. Ez ê bînme dawiyê birêm nav gelek min rastî min destûrê bide min dibêje bira bila navê ev navê van gunda jî bikeve guhê me Êzdiya me Kurda ku bizanibin ev cî warê me ne tev yanî tev şûnwarê bav û bapîrê me ne yanî spasiya Leskot dikim ku ev nava jî dokument kirine di sala 1936 de ez bawerim çûbû navanêka ev yek bi yek nivisandine. Ew jî dibêje di bîra de hingî Êzdiyên qelibî hebûne, şêxbendî bûne, heta heft heşt mal Êzdî bûne, 15 mal jî Misilman bûne. Kefezêtê de pîrê pîrê Behrî hene wê wextî û Şêx Hesenî hebûne. Dora 20 mala Êzdî tê de hebûne. Karabaş yanî Karabaş de xaltî bûne, feqîra bûne û reşkan yanî ew jî feqîrî bûne. Şerqiyan ew jî feqîrî bûne û çend malê dinê yên hebûne xudanê wan Şêxê Şêx Hesinê, Şêx Mendî ne û Şêx û Şêx û Bekirî bûne û dora 30 malê Êzdî hingê di Qarabaş de hebûne. Xwezawiyê te jî qal dikir ew jî feqîran xaltî bûne û reşkan jî xaltî bûne çend malê çend malên din jî hebûne Şêxê Hesenî û Şêx Mendî û Şêx Hesenî dîsa dora 15 malê Êzdî hingê tê de hebûne û 20 malê Misilmana. Şêx Xidir dibêje reşkan ew jî dîsa feqîran çend malê wan tê de hebûne û Şêx Mendî bûne û Pîrê Eslanîka jî tê de hebûne. Tevayî dibê 12 malê Êzdiya hebûne tê de. İskan wekî te jî bantanî xaltî û Êzdiyên qelibî tê de hebûne. Êzdî dora sê di sê mala bûne û Şêx Şêx Hesenî bûne. Celkan Êzdiyên qelibî ne, ew jî reşkan, feqîran Êzdiyên qelibî ne. Ew jî dora du malê Êzdî tê de mabûn hingê. Bi Êzdiyên qelibê yên bi'ê jê re dibêjin, nizam erebî ez nizanim lê wisa bar min tê xwendin bi'ê ye. Dibêje Qopanê, Qopanê yanî reşkan feqîre tê de hebûne. Şêx Nasredîn, Şêxê Şêxmenda û tê de hebûne û du mal bûne. Û dîsa basa Basûpanê dike dibe. Basûfanê de jî hingê şêx hebûne, şêxê Şêx Nasirdîna û şêxê Şêx Mendî bûne. Dora 20 mala hingê dîsa êzdî tê de bûne, du malê qelibî tê de bûne, misilman tê de bûne. Û kilebê kîbêşen yanî qopanî tê de bûne. Ew jî xudanê wanêka ê ku dûrê amade şêxê Şêx Nasirdîna bûne û tevayî pêşeş malê êzdiya û çend malê misilmanan tê de hebûne. Farfatîn êzdiyên qelibî bûne û qopanî bûne, Şêx Nasirdîn bûne û berî berî pênc sala bi pênc malê êzdiya jî tê de hebûne yanî. Em têne dawiyê Kefirşîn dibê êzdîn qelibî tê de hebûn, ew jî qopanî bûne. Şêx Nasirdîn xudanê wan bûye û berî çend sala 20 mal êzdî jî tê de hebûne. Gundê mezin Zoqil Qebir El Qebir şerqiyan bûne û Şêx Bûbekirî bûne û tevayî 25 malê êzdiya tê de bûye û 10 malê misilmana tê de bûne. Dora baş başmêra gundê başmêra de dîsa piraniyan qopanî bûne û Şêxê Şêx Nasirdîna tê de hebûne û çar malê êzdiya bûne, 10 malê misilmana bûne. Burcel Qas dibêje Şêxê Şêx Ûbekirî bûne, 10 malê êzdiya tê de hebûne. Eva ê ku Reskot me re gotî eva gotine. Heta destûra te be birê Reşîd ez ê wan jî bibêjim bila biqedin em ê dora dîsa bêne va te û tê hingê ji me re navê gund û ziyaret û perestgeha tê ji kerema xwe bibêjî. Ew dibêje navê eşîrên yên li dora Helebê, Ezîz û Efrînê diman ev bûn. Yanî navê eşîra jî Leskot di vir de dîsa dêje. Ji xwe me navê wan xwandin yanî. Û dibêje çend me ji nivîskarekî din jî anîbû nivîskarê me yê navdar Faîq Bulut ew jî li Bakur dimîne. Ew jî di kitabeka xwe de nivisandibû çend navê gundê Êzdiya ku li der û dora kilîsê diman. Ew jî gotibû Mehrevî, Berculgaz, Baskal, Ebulkab, Kifirmazin, Kifrî Yezîd, Kewkeb, Qatanî, Qastal û Arûşen. Eva jî mamoste nivîskar Faîq Bulut nivîsandibû. Spas dikim di kitêba xwe de. Û em têne ber wê yekê ku em ê van gotinên rametiyê Şêx Hesên li ser navê ew kê gotî li Kurdaxê ciyên êzdiya yên rêzdar û pîroz ev bûne gotiye wî. Ji xwe tê temam bikî niha şêxê me. Şêx Berkatî hebûne dibêje li başûrê gundê Xezeviyê Çilexane heye dibê ziyareta Çilexane li başûrê gundê Qebûr e û Pasxatûn ew jî dibêje li gundê Qestel Elcindo ye û ewî bi nav kiriye rahmetê Şêx Hesên dibê Şêx Hemîd hebûye li gundê Qestel Elcindê ye û Şêx Rekab hebûye li gundê Şêx Dera. Belê ez ê di hevokekê bibidim dawiyê bidime bi axaftina xwe birê min dûr ez ê dorê dê bêtima te. Belê hêjayan em dizanin û ji bîra nekin hemû netew û dewletê ku Kurdistan dagir kirine naxwazin ti carî meriv derheqê Êzidiyan de tiştekî rast bizanibe. Derheqê Kurda de tevayî jî dagirker û paşweriyên gelê Kurdistanê yê herî kevnan di nava xwe de helandin. Wekî vêga me navê wan gotin û vêga mane nemane şêxê me got yanî û ew mecbûrî koçberiyê kirine. Ji bo ew dikaribin cî û warên Kurdên Êzdî li hev par bikin û şopa hebûna Êzdiya tam wenda bikin, ewan hemû qanûn û nizamên xwe jî li gorî menfeeta dewleta xwe û berjewendiya xwe çêkirine. Lewma jî çiqas navê gund û paşnavê gunda hebin qedexe kirine. Ew navê me resen ê bi kurmancî û kurdî hebûn tev qedexe kirine. Çi milûkê êzdiyetiyê hebû dev ji destê êzdiya derxistine. Tapû qoçanê wan yê heyî çirandin û îro bêtir jî ji xwe birê me Şêx Reşîd jî kerem ke bêje îro ji xwe îro zêdetir jî ew herêma dagirker dagir bûye. û bi sedê salan ve ev talanên me êzdiya tevaya Kurda birine. Ez bawer im êdî kesek ji me jî nikare navê tevaya gund û pêl û eşîr û xudanê me êzdiya li wê dekê hebûne bîne ser ziman birê Reşîd. Vêca em ê ji birê xwe niha hêvî bikim bila kekê me tu jî kerem bike ji me re ka basa mezar û ciyên pîroz yên li herêma Efrînê hebûn eger tu jî kerem bikî ji me re bi rêz bikî em ê spas bikin birê. Spas ji bo te mamoste, tu rastî te tiştek aniye ziman carekî din wek dibêje kul û birînê însana vedikin wexta tu vegerê dîrokê û tu vegerê êzdatiya me û tu vegerê kurmanciya me û tu binêrê vê dîrokê em xwediyê vî erdî ne wek dîroknasa gotê ji hezarê sala de û yanê ci kirine bi sînor kirine yanê gotine ji 12,000 de di va çiyayê de çiyayê Zegeros û çiyayê Toros û çiyayê Amanos milet ji vir derê dageriya va deşta û tê de ci war ava kirin û tê de hebûn û însan tê de çêkirin û tê de nan û dan ji însana re çêkirin û anîne maderê. Îcar em bi bizîvirine li ser tiştê te gotê bi rastî yanê hege em vegerin li ser va gundê me ev gundê dige te gotinê û te anînê ziman ev gundane hemû berî serdemê rojê lîsko camêrekî din hatiye geriye ew jî navê wînî Henri Lamans bi erebî ez mîş kirine û hinka ez mîş kiriye Henri Lamens. Navê wî ez mîş kirine di salê 1970 de ew jî hatiye geriye însanekî balcîkî bû û hatiye medresa Yesûî a Bêrûtê û ji 15 saliya xwe de wek xuya kirine û danîne gotine pir zimana zanî ew jî hatiye li Sûriyê gelekî geriye li cîwarê Fila geriye di nav ciwarê Fila de jî li hatiye Çiyayê Kurmênc û devera Efrîn û li gundewarê Êzdiya geriye û wî jî pir gund nivîsandine û camêr anîne zimane yanê ew gundane. Hema tiştêke wî camêrî aniya tê nêzî 38 gundê Êzdiya nivîsandine yanê. Em bêjin ege em tê kevnê li Qucûma anha meselen camêr daniye heft malin hege erê daniye heft mal danîne li Qucûma anha maleka teka bi tenê maleka Şemsî ye. Li Qucûma. Li Kewkebê ez bawer dikim li Kokebê em dibên Kokebê bi zimanê Efrînî kurmancî em dibên Kokebê. Kokebê ez bawer dikim kes lê nemaye du. Li Kokebê ti êzdî nemane. Ya a dinê em werine gundê Basûtê daniye 12 mal gundê Basûtê hebûn gundê Basûtê malê Şemsiyan tê hebûn ez bawer dikim anha ew mala Şemsiyan jî ji nêzî de ew mala Şemsiyan hinek jê Silman bûne ez bawer dikim ê din jî li Endarê û li Efrîn dimînin bawer dikim hîro êzdî li Basûtê jî nemabin. Em werine Til Hemo, êzdî Til Hemo jî hebûn dikeve ser bin riya Cindirêsê, nahiya Cindirêsê û riya Efrîn li alê Xerbî Efrîn wextê rê dere Cindirêsê dikeve bin riya Cindirêsê Til Hemo ew jî dikeve deştê bi ser Cûmê ve tê hesêb li rexê Efrînî bakur dikeve ew gunde gundê Til Hemo gundê êzdiya bû anha ez bawer dikim êzdî li wir de jî nemane û nemane yanê ne mesela baweriyê tê nemane. Gundê Miskê erê rast e ew jî gundê Şêxmenda bû camêra û heta niha dan û standin nava me heye lê bes kes tê de êzdî nema hemû bûne misilman Şêxmendî bûn. Gundê Miskê, Miska jêrî û Miska jorî lê ez dibêm Miska jorî gundê Miskê. Gundê Çeqela heta naka êzdî tê hene wek te gotî te got gotiye du mal tê hene wana gotiye dora 24 mal tê heye yanê di wê çaxê de hên gundê hewê. Em vegerin camêr gund nekirine dever wî rengî nîvsandine yazmîş kirine em vegerine gundê Kibêşînê gundê Kibêşînê gundê tev dikeve rojhilatî dikeve rojhilatî Çiyayê Lêlûn Şêrewa di ser bajarokê Enedanê re ê Tata em dibên Tat çimkî ew ne berê Bîzant bûn û bûne Ereb bûne Silman em bên gundê Tata ne Ereb in Tat in. Îcar ew gundê Başemlê hemû camêra êzdî bûn û bav û kalê me diçûne wa gunda riya Helebê û Basûfanê bû riya riya bazirgana bû di wir re derbas dibûn diçûn Çiyayê Kurmênc di wir re bazirgan derbas dibûn di Enedarê re derbas dibûn diçûne Helebê ew gunde bi temamî gundekî êzdî bû aniha kesî êzdî tê nema gundê Başemlê bi temamî. Em bizîvirin werin te gonde gundê Fafirtinê te aniye ziman gundê Fafirtinê kesî êzdî tê nemaye camêra hemû misilman in. Em werine gundê Kibêşînê gundê Kibêşînê tikî tenê êzdî tê nemaye ew jî hemû silman bûn. Dikeve rojhilatî gundê Basûfanê di navça Çiyayê Şêrewa de. Îcar ew jî kes tê nemaye. Em werine gundê mezin, el ser gundê mezin sekinîm, min got gundê mezin hên di malê êzdî tê de mane temamen ew camêrane êzdî bûn lê a niha di malê tek û bi tenê êzdî tê de mane û mezarek li wî gundî heye li gundê li gundê mezin vê re dibên gundê mezin bi erebî vê dibên Zûqil Kebîr gundê mezin gundê mezin Li bakurî gundê mezin geliyek heye, di wî gelî de di nava gundê mezin û Kulotê de mezarek heye, navê wî mezarî vê re dibên em bên mezarê Şêx Qesem. Ew mezar camêrekî rispiyekî me li vir e, duh li balê bûm, camêrî got, got wî mezarî tu derbaze hindir dibê, di binê zinêr de ye, bi vî rengî girtine, lê mexabin te dî camêra her mezarekî geheye û destê cîranê me gihîştê te dî wek wê tiştê xwe li ser nîvsan nehatine nîvsan ne Xwedê Xwedê me giyaye em bêjin û hirmet û rêza me jî ji pêxembera hemû wan re heye çinkî qewlê me kerem kiriye gotiye gotiye padişê min Rebbê Semed e Rebbê Îsa û Mûsa û Mihemed e hemû jê re dibên sicudeh e îcar yanê til cem e em hirmet û rêza hemû dîna digirin lê bes em dibêjin Ev mezarane di zemande de ev mezar mezarê êzdiya bin ê gundê mezin. Camêrî dih ji min re got ku dilopê avê ji wê jî tên û wexta zarokekî guhê wî dêşiya diçûn dilopek av ji wê avê dikirine guhê wî nî ji bona çêbûnê ew jî bîr û baweriya wî miletî bû ji ber pîrozbûna wê avê çinkî dilop dilop dihat. Ev ev vî rengî bû li gundê gundê mezin. Me got em ê ji wê derbas bin. Em werine Bircilqasê, Mexab û sed Mexab gundê Barcilqasê bi temamî gundekî êzdî bû. Kalê min jî şêxekî şêxmendî bû diçe gundê Bircilqasê rê û tedbîr didane pêşiya wana û piştî wênê kalê min nema çû. Li dawiya dawiyê ez çûm we gunde min nas kir. Ez çûmê ji bo tiştek çêbû ez diçûm dihatime wî gundî. Kalek li wî gundî hebû navê bi navê Ebo Hezar rehmê Xwedê lê be. Îcar min re got ew pîra wî bûn yanê ez bawer dikim emrê wî bi ser 80 nêzîka 90 salî ketibû. Got ez guniyê xwe dixime hestiyê te, got ez însanekî êzdî me, êzdiyekî pak im. Got hege me emrê Xwedê kir, got tê werê ya tê şêxekî wînê werê tê min bin ax kê. Min soz dayê mexab û sed mexab wexta ge emrê Xwedê kirê ez çûme Libnanê gundê welatê Libnanê ez ne hazir bûm û piştî ez hatimê ez hatim gotin kalê Ebû emrê Xwedê kiriye lê pîra wî Silman bibû got guh nede kalê kalê aqil xera kiriye. Min got pîrê kalê aqil xera nekiriye kal wek dibêje aqilê wî ji ê min saxtir e û camêrî diaxive bi min re lê min soz dayê mexabin ez cewî sozî nehatime dîtin Çimkî ne bi dest min bû ez jî çûbûme welatê Libnanê û piştî ez zî virîmê mehak di dil ser çûbû emrê Xwedê kiribû. Ew êzdiyê ge min bi çavê xwe dîtiyê mala wî min anê wî xwarê. Rama Xwedê lê be. Xwedê lê be diya giya be. Rama Xwedê lê be. Belê ev gundê hewê. Gundê Kîmarê te aniye ziman malê êzdiya tê de hene heya niha malê êzdiya tê de hene malbet jî tê de hene û camêrê bi nav û deng jî tê de hene. Em nikarin giya bi nav bikin lê tê de hene gundê hewê erê piraniya xwe Silman in lê êzdî hên heta niha di gund de jî hene û li dervayî gund jî hene û camêrê bi nav û deng jî ji wan hene. Gundê Tirindê me hew jî aniye ziman û em li ser axivîn lê em ê li ser mezarê gundê Tirindê biaxivin çimkî mezarê gundê Tirindê ew jî tiştekî girêdayî hewê bû. Di mezar li gundê Tirindê hene em bêjin belê gundê Tirindê di mezar hene Mezarek heye li ser ke'niya gundê Tirindê bû, ew ke'nî ez hên bi zarok bûm, carna ez bi bav û diya xwe re diçûme bajarok, bajarê Êfrîn, min ew dî xelkê li ser hirî dişişt û av ji ber dibirin, ke'ni bû û li ser jî qub girtibûn, navê wî mezarî wekî ji min re hatê gotin navê xwe Şêx Ebdilqadir Gêlan ye. Îcar dikeve rojhilatî gund, dikeve bin keviya çiyayê Lêlûn, piştî deşta Erşê, camêrek ji min re got, got li wir got mezarekî din heye, vê re dibên Şêx Sêfîl. Il gundê Tirindê dikeve rojhilatî gundê Tirindê, piştî deşta Ersê Erşê dikeve bin çiyayê Lêlûn. Li wê rê jî got mezarek heye, vê re dibên mezarê Şêx Sêfîl. Ev gundê Tirindê bû. Me gundê Qîbarê em hatine ser em hê negihîştine gundê Qîbarê ne li gor ew ê li gor lîsta ew ê em diaxivin. Te li gor a Lîsko got ez jî li gor a Henry Lamans dibêjim. Em bizîvirin em werin me got gundê Tirndê min ser axivîn gundê Endarê. Me got çend malê Êzdî Şêxê Şêxmenda tê de hene. Em bizîvirin di serdemê Lîsko de wextê hatê gotê Birc Ebdalo rast e Birc Ebdalo hege 25 mal bûn belkî zêdetir bûn aniha jî ez kanin bêjim rast e tê de hene Şêxê Şemsî jî tê de hene û Şêxê Şêxmendî jî camê re tê de hene û Mirîd jî tê de hene û ez nizanim yanî eşîrê wan ez eşîra nizanim bibore. Em werine wekê ge daniyê li vê derê de gundê Şadêrê, gundê Şadêrê bi temamî wek me gavê çûnî ji me aniye ziman, gundê Şadêrê famîlak bû kesê famîlak bû gişti tê de pîr bûn û tê de şêxê şêxmenda ne. Heta niha jî şêxê şêxmenda tê de ne û pîr tê de ne gundê Şadêrê. Lê ew jî pirraniya xwe ew camêrane pirraniya pîra giş silman bûn û şêxê şêxmenda jî ez bawer dikim hindik in lê pîr jî yên tê de hene camêra û cidar in û bi nav û deng in camêra wek dibêje û astê bilind dişandina jî derbas kirine û birine hermet û rêz ji wan camêra re jî. Belê em vegerin ji gundê Şadêrê em derbas bin em herine Kivirzîtê li gundê Kivirzîtê gotiye 20 mal tê de hebûn gundê Kivirzîtê rast e gundê Êzdiya bû bi temamî di serdemê hewê de berî rojê lîsko di pê wê re jege çend man silman bibûn. Gundê Kivirzîtê ew jî tê de wek te gotê Pîrê Behrî jî tê de hene û Mirîd jî tê de hene û ê din hege şêx tê de hebûn xebera min nagê ez nizanim belkî me got li destpêka bernamê de me got me got hege camêrên hene guhdar dikin û kanin ji me re binivîsînin tiştekî li wa gunda zanyarê bêtir hege binivîsînin û bigînine me em ê em spasdarê wan û çavê wan ramûsim. Saet xweş. Gundê Kivirzîtê. Em werine gundê Basûfanê sê çînê şêxa tê de hene gundê Basûfanê. Dikeve Çiyayê Şêra me got gundê Basûfanê em bizîvirinê. Gundê Basûfanê şêxê Şêxmenda tê de hene, famîla min e. Şêxê Nasirdînya tê de hene, camêra du famîliyê mezin in ji famîla Şêxê Şêxmenda pirtir in. Di pê re famîlaka Şêxê Şêxûbekra tê de hene û hemî camêra di gund de ne û ew ji gundê Basûfanê jî ez bêjim ji va famîla giştî ya jî kesê astê bilind xwendin û derkirine ew jî camêran tê de hene. Ev gundê Basûfanê ye. Lê em vegerin zareta gundê Basûfanê navê xwe Şê Elî ye. Ev zarete camêra ew pîrekê gund xayê me ciyê me Canka di hêvara çarşemê û hêvara înê diçûn çira tê de vê dixistin û ez bawer dikim belkî heta niha bi rê ve ye ev tişt e û li demê miraza dihatin qurban li ber dikirin û mirazê xwe dixwastin û li demê çarşema û li demê cimayiyê jî dihatin qurbanê xwe li ber dikirin piştî ge dua û dirûziyê xwe birbangê dikirin û piştî qurbanê xwe ew qazî datanîn rêz datanîn hanekî telê dihêrî ew gi simat çêdikirin û ew simate paşê Kulavê sor datanîn hemûka dixwar û dest artix bi def û zirnê dibû ez di zarokiya xwe de min ev ya bi çavê xwe dît. Bi vî rengî bû û pir kesa jî navê kurkê xwe kirine Elî ji ber ge çûn mirazê xwe xwastin û zarokê wan bûn û nav kirine Elî li gundê me jî navê Elî jî pir in. Ev li gundê Basûfanê mezarê gundê Basûfanê û ev çînê Şêxa ge di gundê Basûfanê de ne. Em li gundê Basûfanê bûn. Em bi vê derbas bin. Qerebaş ez bawer dikim gundê Feqîra ye. Erê Qerebaş ez bawer dikim gundê Feqîra ye. Li gundê Feqîra camêra ez bêjim gundê Feqîra tê de du mezar hene. Mezarekî nû ye vê re dibên Şêx Cinêd camêrî şêxekî ew jî bi keramet û şêxê Şêx Hesna bû. Li berî Şêx Hsên û hên belkî ez ba nizanim heke Şêx Hsên hebû tune bû ez wê nizanim çunkî ez tarîxa ji dayikbûnê û tarîxa ge goç bar kirê û û rih pesar tê ez wê nizanim lê di nav goristana Feqîra de li binê gundê Feqîra li ser riya Çolaqa li wê derê camê re di nav goristan de li vê dawiya dawiyê jê re qubek lê kirin li ser navê wînî şêxekî bi keramet bû lê mezarekî din di nava gund de heye gund dikeve bere berroja tilê ew ê wî çiyayî di ser deştê re ye. Li wê derê jî mezarek heye jêr dibê mezarê Şêx Seydî. Ew Şêx Seydî jî min ji gelek camê re pirsî min nezanî ew şêx e şêx kijan çîna ye yani eceb şêxê Şêx Hesna ye şêxê Şêx Mendî ya ez nizanim. Lê hema çînê ge li gundê Feqîra Şêxê Şêx Hesna li gundê Feqîra hene û Şêxê Şêx Menda gundê Feqîra hene û Şêxê Şûx Bekra gundê Feqîra hene ev malan ser pêçiya têne jimartin û pirraniya wan pîrê Omer Xalan e û ê din jî malê Mirîda jî famîlê malê Mirîda ji wan hene ji hemû Êzdiya li gundê Feqîra hene ev li ser gundê Feqîra bû Qerebaş bi erebî dibên Qerebaş ez nizam hege dereka din gotiye camêr. Gundê Feqîra ye çimkî ereba nav lê kî tirka belkî nav lê kiribin Qerebaş lê em jê re dibên Feqîra. Belê. Di pê wê re gundê Qestelê em ser axivîn em nezîvirine ser. Gundê Beradê. Gundê Beradê işkevinde de ew poytexta Şêrewa bû çimkî Marmaron di salê 2000 sidî piştî mîladê di sidî 225 piştî mîladê wexta ve hatê wî çiyayî ew çiya wê çaxê bi navê Nebo bû û heta naka ew kinîse û ew qesrê ge di serdemê Bîzanta de li ser şonwarê miletê rojperêz de li ser wan ava kirine û heta nava nav û nîşanê wan ser in. Bereket bêrsin camê ra ew navî nîşan wenda nekirin û carekî din jî nûjen kirin li ser wana mane dikanê bi çava bibînê têkevê wa wara sûretê wan hene eger li ba te hebin ez geriya min ji te re bişînim min nedîtin wê hene jî teban wî henê min dîtine erê gundê Beradê Tirba Marmaron lê bû, ew camêrane jî hemû êzdî bûn, aniha kesî êzdî li wî gundî nemaye gundê Beradê em jê derbas bin. Gundê Qitmê em li ser axivîn, em ew bikin. Gundê Bi'yê me got dikeve du kîlometr dikeve ba bakurî gundê Basûfanê, di çînê şêxa lê ne, şêxê Şêxmendane û şêxê Nasirdînane heya niha lê ne ew camêrane û li malê xwe ne. Lê me got piştî krîza Sûriyê gund vala bûn, û xelk hate gund kesê xerîb beyanî anîn hatine gunda û aniha gundê êzdiya jî dîsa hindik mane û nemane. Kesê êzdî tê de hindik mane yanê dikanê bê bere neman û dê veçûne. A din em werine ser gundê Birçhêderê. Gundê Birçhêderê ew ya ez zanim ew ya eşîra Xastiya bûn. Ew ya hemû mirîd bûn camêra mirîdê Şêxmenda bûn û heya niha zarokê wan nesax dikevin tînin tîne mala Şêxmenda camêra Tîne Basfanê ber ocaqê Şêxmenda çinkî li Basfanê me got em jê derbas bûn me got qesra ew dêm qesir quba Şêx Nebî girtin û hege kesna me'ra pê de dida ya kesin nexweş dibû ya ser binî hîvê diket hege çi dibû te dî wek praksîsekî bû xelkê zarokê xwe tanîne ber ew zarokane vedigirtin ew zarokane jê re çermik qut dikirin ew tiştêke wê çaxê yanê li gor Berî ge ev praksîs çêbin û tuxtir çêbin û der çêbin ev mala Şêx Nebî em kanin bên ew tuxtirê wê deverê bûn yanî em kanin bi vî rengî bêjin hekîmê wê deverê bûn. Gundê ber çê derê em wê ji derbas bin. Elîqîna me li ser deng kir em axivîn me got elîqîna carek din em venegerine ser. Aşka Şerqî em vegerin camê re Aşka Şerqî jî lê hene çend malê Şêxê Şêxmenda lê hene lê xebera min jê nîne ege çend malê Silmana ne lê Şêxê Şêxmenda nas dikim hinkil vir in. Camêra û lihên Sûriyê jî ez hinka nas dikim. Camêra mal lê hene. Bajarê Efrîn ez li ser axivîm 40 bajarê Efrîn heye. Ev tiştê li ser va gunda heye. Gundê din jî ez negihîştimê ser. Ez ê wan jî bêjim. Em werine Qîbarê, em li ser Qîbarê ne axivîbûn. Li ser Qîbarê me me li ser Qîbarê û mezarê wê nê me negotibûn. Çimkî Qîbar berî giştiya bû lê me tiştên Qîbarê got. Li Qîbarê gundê Qîbarê belê û şêxê gel wê derê Şêxmendî tê de hene, Nasirdînî tê de hene û Şêxûbekrî tê de hene û Mirîd tê de hene di gundê Qîbarê de me got poytext bû û heta niha gundê mezin e yanê wekî bêje dora 9000 însan teqrîben anekî kirine dikeve rojhilatî Efrîn dikeve kenara çiyayê Hewêk çiyayê Lêlûn di bin çiyê re ye û di çiyê de ye bi nehek kîlometr wek ji min re hatê gotin dikeve rojhilatî bajarê Efrîn mezarê getê de çêlxane tê de çêlxane ciyê herî pîroz bû û ciyê herî navdar û ciyê herî nas bû li cem xelkê giştî wê çêlxanê wek ji me re hatê gotin di dema xwe de Tedî tiştek çêbû, guhartin çêbû çimkî li pir tişta de piştî ge ev bîr pir hatine kolan li devera Efrîn, belkî li çiyayê Şêrewa û pir kehne hatine miçiqandin çimkî bîr hatine kolan û avê av ji bin erdê derxistin pir hew hatine miçiqandin yanî avzê. Avzê Erê Şêx ev destê bide bila kerem ke de rejiya me çilexane saet xweş ve derket me dixwest wisa wêne jî bîr bînin. Belê ev çêlxane di derê de dibê di hundirê di baniyê çêlxaneyê de dilop dilopê avê jê dihatin û wek em dibên cirin di bin de bû wek sêniyekê di binê hewê de bû kola bû yanê ew bi kiryarê dilopê hatiye kolan îcar av tê de dima ev tiştê ge xelkê qesda vê çêlxanê dikirê pîroziya wênê wexta ge pîregekî zarok li hemêzê hebiya zarokekî şîrmij hebiya. Û şîrê wê wextêke kêm dibû ya şîrê wê ege ew dibû berê wê hişk dibû, wê qesta vê çêlxanê dikir û diçû mirazê xwe dixwast û bi wê avê jî ew ave vedixwar û digotin dîsa carekî din ew şîr bi berê wê dihat û ew zarok jî têr dixwar ji rehma Xwedê. Îcar ev tiştêke dihatê gotin ji ber wênê pîrozbiya pîrozayiya çelxanê ciyekî herî pîroz e heta niha û heta naka xelkê bi çavekî herî pîroz û mezin li çêlxanê ser dike. Ev ya dikeve nava çiyê di ser gundê Qîbarê re. Di pê wê re zareta wexta derdikevê derê mezelê Ew ê derê zemanê ê gundê Qîbarê li ser çiyê dikeve. Tu di ber quba Melek Adî re radibirê ez bawer dikim dîmen li ba te heye heger camêr kane ew bike ev e erê. Ev quba Melek Adî ye. Ji çi wextê de nav lê kirine ez wê nizanim gereke me ew jî zanîbiya. Li tu dagerê jêr wexta tu ji gund derdikevê û tu berê xwe didê zehman û tu berê xwe didê çiyê bi derdikevê li wê derê Şêx Hesên hebû ji me re hate gotin Şêxê Şêx Hesna bû wexta emrê Xwedê kirê ser darebestê rakirinê li dervayî gund hema bi rojhilatî gund rojhilat û başûrî gund ketin darebest ku hate şikandin li wê derê ku çiqa xadanê ranebûn piştî Keçê xwe hatinê û wek dibêje kirinê qîrînî û kirinê lîlînî rakirinê li wê derê jî li ser ew ciyê ke darabest ketê li wê darabestê li wê derê jî rabûn jê re ewek lê kirin qubeka biçûk lê kirin dibên zareta Şêx Hesên heta naka ev çar parêstgehê pîroz li hewê hene li gundê Qîbarê hene û heta naka bi nav û nîşan in ya herra pîroz çêlxane ye lê camêrekî min re got gol alê rexê din got xwişka çêlxanê jî heye ew jî ciyekî pîroz bû ew jî ne min bîstibû ez wî me ziman camêr min re got min ciyekî din jî pirsî got erê rast e ev ne hebû camêr îro ji min re got got ew jî rast e ev li ser gundê Qîbarê û li ser Çînê Şêxa û li ser mezarê li gundê Qîbarê. Ez bawer dikim gundê Qîbarê jî me xelas kir. Em ê vegerine gundê gundê Îska. Gundê Îska em ser axivî bûn me got camêra malê Şêxê Nasirdînî ya tê de hebûn. Nasirdînî bi temamî îslam bûn. Kes tê nema lê mala Şêxê Şêxmenda heya niha tê de hene û çend malê wan hene. Gelek mal tê de hene ew jî pismamê me ne hemû mala nebûne êge niha tê de ne. Şêxê Nasirdînî ya camêra îslam bûn. Remadiyê ew jî gundekî dikeve ser ew ê bin riya Cindirêsê û Efrîn de dikeve rexê ê bakurî çemê Efrîn. Ez nizanim ji bawer dikim êzdî di gundê Remadiyê de nemane. Bi vî rengî ez bawer dikim gundekî din hebû ez ê wî me ziman we gunde min naniye ziman e gundê Kora hebû gundê ê navdar hege sûret li ba te heye ê rehmetiyê Adîkê Tembûrvan Şêxê Şemsa bû min ji te re gotibû Şêxê Şêxmenda ye piştî wê pirsî gotin na Şêxê Şemsa ye Adiyê Hesenê Necêr ji wa gunda bû camêrî birayê wînî Silman bû û bûye bûye ew ê camiyê bûye îmamê camiyê. Biye melê camiyê, ew camêre êzdî ma û li tembûr dikuta û ji wekê rehmetiyê Cemîl Horo re û çiqa kes re însanekî pirî nav û deng bû, bi xwe jî necare dikir û bi xwe jî tembûr çêdikirin, tembûra 14 perde û însanekî pirî nav û deng bû û pir çîrok û mesele û tiştê filklorî camêr zanî û digotin û belkî vîdeo klîpê wî jî heye. Lê wexta mirê êzdî lê nebûne xudan, mexabin, dibê goristan û nîvî çû ji vê xudano. Îcar a dawiye li ser va mezara bêjim te dî wexta ge ev kesane em bêjin kesara em dibêjin ev gundane êzdî bûn û kok û tamarê me êzdî bûn belkî gelek kesa henekê xwe me dikirin. Te dî metelokek heye dibê dibê zengîno bimbarek be û sêfîlo te ji ku anî wexta ge însanekî zengîn be heta hege peyvê ne rast jî bêje ew peyve di nava xelkê de tê bihîstin Û wexta ge însanekî sêfîl be, wexta ge çiqa peyvê rast jî bêje peyva li wî naye bîstin çimkî însanekî sêfîl e. Û carekî din jî sebeqeş qewlê me kerem kiriye û gotiye, gotiye hege dewlet çû ji bal e, wê rûne bike galegale û hege galegala wî ji mitqal e wê bê hilî ji vê derê galegala ta bê fesal e. Û dibê hege dewlet hate zerî, serî, û haşa hege zirî wekê kerî wê bê ohohoho tu çi xweş merî. Yanê ev tişte îro li zeman û li dinê giştî wî rengî be. Wexta însanekî zengîn û maldar li derekê de be û destlat be, wexta peyvekê bike eger peyva wî jî ne rast be, wê bê peyva te rast e. Lê hema însanekî wextê ge fiqare be, xwedî erd be, xwedî dîrok be, xwedî milk be, wê bila kanî la a bav û kalê te kanî ji ber ge sêfîlek kes ji ber wênê gotiye. Zengîn û bimbarek be û sêfîlo te ji ku anî? Ez bawer dikim me kanî ev gundane giştê banîna ziman Bi destûra te be divê navberekê bide xwe. Em ê ji rejiya me êvî bikin bila klîpa Odîk deyne serê bila ew jî wekî navberekê ji bo me û temaşevanê me be eger dikaribe berde serê. Belê Reba Xwedê lê be, spas dikim ji bo keda wî, Xwedê jê razî be û spas ku te ew jî anî bîra me be birayê hêja lêkolînvanê me rêzdar Şêx Reşîd kerem ke tu berkarî berdewam kî bira. Belê hezar rehmê Xwedê li rihê Adîkê bin qewil kerem dike dibê heyve em jêk bibine cida ya Rebî hizn û girî her du te da em dirazîne bi hukmê Xuda hincî tê ji dergehê te tê. Heyfa tiliyê zer û zêtûnî ge birizin bin axê de ê de îcar wek dibê emrê Xuda ye ê bimîne her Xuda ye û însan her yekî emrekî wê biîşe wê ji vê dinyayê bar bike. Lê heyfa kesê ge wek dibêje anekî xizmetê de anekî bikin û derinê em çi bikin me got em razî ne bi hukmê Xuda. Camêrî te dî ew kirin li gor kirin li gundê Wînî li gundê Kora û tembûr jî danîne ser ewa wî saeta wa camêra xweş pê rabûne. Lê ev strana jî gotê strana a Xarzim Mihemed e a Hesnazî ye biraziyê Wînî Xarzim Mihemed biraziyê Wînî ewilê ê gihîştî bû di wexta xwe de bû bi bi nexweşiya penceşêrê çû û Hesnazî li ser stra û ev strana got Xarziyê dê were yeman dê were yeman. Vê stranê dibêje û a dîkê bi banekî bêçiya xwe zer û zêtunî xweş stra. Belê. Saet xweş bira eger tu basa mezar û ciyê pîroz yên li herêmê Efrînê mabin tu wan dijî bi qal bikî. Eger tu bixwazî ez karim bim çend gotina destûrê bidî min. Kerem bike. Di vê navê re ez spasiya malpera Tîrêj Tîrêj Efrîn jî bikim. Wan jî gelek agahdarî û zanîn li ser vê herêma Efrînê wekî nav malpera xwe. Bi taybetî jî li ser mezar û ciyên pîroz yên li herêma Efrînê dibêjin Li herêma Kurdan Efrînê gelek mezar û cihên pîroz hene. Dibe ku li hin gundan jî yek ji zêdetir perestgeh hebin ku bi awayekî kevn wêraniyek lê li kêleka gund an zinarekî mezin li ber çavkaniyek avê an li cihekî pîroz kevn tê temsîl kirin. Ew parêzgehên ku li serê çeyên belav bûne bi gelek dar an jî dareke mezin hatine dorpêçkirin. Di heman demê de li çiyayê bêber an jî geliyên ku bi daran kevn darên kevn dorpêç kirine belav bûne. Mirov li ser van ciyên pîroz xwedî baweriyeke taybet in. Ew ciyên îbadetê an jî semboleke dîrokî bûn ji bo kesên navdar ku wekî te kerem kirî nexweş dihatin saxkirin û bi duha û lavakirina wan perestgehan dihatin xwestin. Heta hinek kes di şevên înê de mûm û çirayên rûn vedixin ji ber ku divê ew parêzger di wan şevên pîroz ên înê de tarî neyêne hiştin, bê tarî neyêne hiştin. Dibe ku peyvendiya vê rêûresmê pêxistina agir di perestgeha Zerdeştiyan de hebe. Pîrozgehê gelek caran li kêleka goristanan e. Di hundirê parêzgehan de gor bi şiklê goran li aliyê mirovan ve hatine pîrozkirin. Ev tirba parêzgeha mirovên qenc in û temsîl dikin. Ev jî ji alê Tîrêj Efrîn ve spasiya malpera wan û rêveberê wan dikin. Saetê wan xweş. Kerem Kevra. Erê birayê ezîz hêviya me hew bû te dîta anî li ser parêzgeha te deng kir tiştê pîroz bû min belkî yek di nav vê re min negot min xwest ji te re bîne ziman ev kaniya û mezarê parêzgeha a Ebdulqadir Geranê gundê Tirindê di serdemê xwe de 40 cimayê bû û 40 hege egel çarşema serê Nîsanê bû ev her di cejnê di pîroz li dar diketin Silman û Êzdî teve hevdi dihatin û qurban tanîne ber û teve hevdi simata xwe çêdikirin û teve hevdi jî dixwarin û teve hevdi def û dîlan jî li ber digerandin bi rastî û rica wek dibêje daxwazê xwe û mirazê xwe jê dikirin. Her tişte hebû ne tune bû li wê deverê ve tişte hebû. Lê hema em bêjin te dî dibê qewlê me jî yanê gotiye ev dinya dewran e wekî siyadaran e herroya ra hinan e ka Silêmanê hukum dikir Û ka Belqîsa bi nav û dikir ti jî sax bê ev dinya ji xwe re terk ke. Ê wexta ge wî rengî be dinê dewranek divê gor dewranê jî însan jî kanibe wek bê tişta ava bike yanê îro erê rast e em nefşê nu derketine ev derfet bi me ketiye Ewropa em va welata ketine em kanin êzdîtiya xwe rasterast bêjin û em kanin êzdîtiya xwe bi rê ve bibin û em pê ser bilind in û em bawer in û bawer bike em ê serê xwe bidin û em sirra xwe nadin jî çimkî ev nasnama ma a Olî ye û ti carî çê nabe wexta însan însanê nasnama xwe tune be ma kî ye wek dibêje însanekî pêxwas û serkol e kî ye çi pêşke pê yanê însanekî nasname tune be nenas e ew însan e. Îcar tiştê em dixwazin ev dîrok hatiye wenda kirine ev tişta hatiye wenda kirine me got kesê serdest wan dîrok nivîsandiye hêviyeka me hebû ji êzdiya hege karibin tiştekî din bikin îro erê tiştekî pir baş e civekirine û zarokê xwe fêrî Êzdatiyê dikin ciyê ser bilindiyê û şehnaziyê ye lê hema ên carekî din tiştekî din jî heye çimkî ti bermayî wek dibêje hebûneka ji 12,000 sal de yê heqase bi tiştane mane û heqase qermît û em bên lûh êge manê çi Someriya de û çi ji Babiliya de. û pê re evê ge hatinê gatine nîvsandine îro di nav lepê xelkê de ne. Ez bawer dikim kesî êzdî ev lûhane nexandine. Em derin li ser kitêbê xelkê em bên kitaba filanî li ser êzdî axiviye û a filanî li ser dikarê xêrê Şîxadî axiviye, ser dikarê xêrê Şêxmend axiviye. Gelo ka pirtokên me êzdiya ê ge li ser me diaxivin? Kanî ew şagirtê ge me xistinê hindir dibîstana ge kanibin ev zimanê somerî, babilî, ev zimanê kevn ge bixwînin, kanibin va lûha ji me re bixwînin, gelo ka êzdîtiya me tê de çi ye? Ev tiştê tê xwestin pêşerojê ge dikanibê êzdîtiyê ci bidê û dikanê bi xelkê re bêjê vayê ez êzdî me. Vayê ez êzdî me, vayê dokumintê min ha vane, ev dokumint ez dime ber devê û pêşiya we, pêşçavê we, ev êzdîtiya me ye, em maka dînan e. Dîn ji me peyda bûn û kişiyan, ev ya gerek e ev kesane hebin. Wextê ve kesane tune bin, ê tim bê ez êzdî me, yanê tu bi yekê re bê ez êzdî me, dibê ka dokumintê te kanîn, ka kitaba te kanîn, wexta ge te ev tişte te neda pêşiya wan, te nikanî ew qanê bikira, Ti carî ew êzdîtiye li cem ew însanê xerîb ci nagre. Lê li ba me jî em piştrast in ji êzdîtiya xwe û serê me bi êzdîtiya me girêdayî heta em hebin jî em ê serê xwe bidin em êzdîtiya xwe nadin lê hema ne bi hişkbûnê ye. Hîro bi aqil e divê gerek e em jî şagirtên me hebin em têxine dibistana xwandinê bilind bikin û kanibin ev va remza ji hevdi vekin, va talasema ji hevdi vekin çi di hindir va lûhê Somerî û Babilî de di wê serdemê Ekadî de çi hatine nîvsandine Daxê Sensakirtiya û daxê Sasaniya çi hatiye nivîsandine divê were xwendin û ev dîroke kişf bibe heta em êzdî em xwe nas bikin em kî ne û em xwe raberî xelkê û alemê bikin. Ez vê yekê dixwazim. Saet xweş birêm dest xweş te em ê da gotina dawiyê dîsa carekê bêne ba te tu karî berdewam bikî lê bi destûra te be em ê niha biçin cem rejiya me eger peyam selavê temaşevan û guhdarê me jî hebin wan jî guhdarî bikin bê çi heye. Ebdo Marko dibêje Xwedê rama xwe lê bike ciyê wî li cenetê bike Şêx Huseyîn. Ser çava bira. Belê ser çava bavê ezîz. Abdullah Polat Dem baş, silav û rêz, serketin Çarpel Medyayê. Ji me teva re serketin, her hebin. Her hebin. Belê, peyamê ku vêga, selavê ku vêga hatine wekî te gotî ji xwe îro gog jî heye, em bêjin top heye. Ji ber wê nakê ke gelek ew nake. Lê me wekî te kerem kirî spasiya te dikim birêm te tiştê zehmet da xwe te ked da xwe li ser wan lêkolînê beriya vêga 20 sala min anîbûne ser ziman te nûjen kir bi zanîna xwe û bi ilmê xwe em spasiya birê xwe dikin. Ez bêjim civaknasiya de bi rastî hêja ye ku meriv bernameyên zêde zêde bîne pêşkêşî cemaetê temaşevan û guhdarê me bike. Em ê niha spas bikin eger tu gotinê xwe yê dawiyê ji me re bibêjî û xatirê xwe ji temaşevanê me bixwazî. Bi rastî birînê Efrînê û navê cî û warê wan û dîroka wan û êzdiyatiya wan bi bernameyekê naqede birê Reşîd. Eger tu xatirê xwe û peyama xwe dawî bibêjî em ê hêdî hêdî bernameyê êdî biqedînin. Belê tu kerem dikê gotin ji dikarê xêrê Şîxadî re ku hege Şam şekir e lê welat şêrîntir e. Em jî hêvî dikin teselî û aramî bizîvire dever di me, carekî din jî em herine ser war û malê xwe em bibînin pê çavê xwe kil din û bêne û nefesa xwe vedin li welatê xwe çinkî nefesa însana der nayê hege ne li warê wî be ne li mala wî be ne li nav zêtûn û hijîr û erd û ewê wî be em wê yekê dixwazin. Ev aliyek em wê yekê dixwazin, daxwaza me em dixwazin. Ya duyê jî carekî din jî ez gelek spas dikim ji temaşvanê hêja re, bînerê hêja re, kesê guhdarî me kirê û kesê ge hên guhdar bike û hege tiştek me şaş gotibe, camêrek kanibe wî tiştî ji me re serrast bike û binivîsîne, em ê spasdar bin ji wa kesa giştiya re. Em bêjin her bimînin di xêr û xweşiyê de Xwedê û Tawisî Melek hevalê we be û destê xwe ser we re hemiya re bigire, we ji qeda û bela û xela we bisitrîne û spas ji te re jî, cenabê te re jî û ji tilfizyona we Çarpel Media re jî û ji karmendê vê Çarpel Media re ji hemû kesa re û kesê ke hemû ev ked û kar kişandinê û xizmetkirinê spas ji we re. Serçava bira dubare spas ji bo beşdarbûna te ya bername Danesîna Êzdiyatiyê. Em jî hêvî dikin bername Danesîna Êzdiyatiyê her gav bibine dokument û delîl. Ji bo nasîna ol û civakên Kurdî û Kurdistanê hetanekî careke nê bernameyeke din ê bimîn nav xêr û xweşiyê de û xir be ji we re û şev baş. Şev baş.